Xwişk û birayê min î ciwan, ev hal, dem û devran li xweşiya te nayê, dibînim. Xweşî, hêvî û miradên te hene ji heyatê. Ji siyaseta xitimandî û ji sîstema neguher, gilî û gazinên te hene. Ji vê çerxa telvîhev û ji niqaş û xirecirê vala û beredayî, tu jî, em jî ne rehet in. Bi gotin û kelîmeyên wek hev, bi hînbûniyên neguher, xebat û karê beredayî û bê encam. Bi bazdana bo îmtihanekê piştî îmtihanek din bêzarbûyî, ez dizanim. Feryad û qêrînê te kes nabîne û nabîse. Haya min ji te heye, gazinê te hene, gazinê me hene. Qet nebêje, ew pergel nayê guhertin, wiha hatiye wê wiha here. Nebêje qedera min ev e, xwe nexapîne. Were ku em gavekê bavêjin, gavek nû ku lê hêja ye. Vê carê bi dengekî bilind em bêjin Hudapar. Ew gav vê bide nîşandan ku îşê me ne zor e, pir hêsan e. Belê were, wê bi te rast bibe, wê bi Hudaparê rast bibe.